Zarokên xweşik wekû ku em hemû zanin we gotiye em kulîlkên rojava ne yanî xecxecokên çeman in. Xecxecokên çema ew in zarokên rojava û bi taybet em îro li bajarê Dêrikê ne zarokên Dêrikê ew in xecxecokên çeman. Xecxecokên çeman çi ne? Ew xecxecok ew ê sor in ew gulê sor ew ê ku li ber avan şîn tên. Temam. Ji ber wê yekê em haziriya vê festîvalê dikin, em hêvîdar in ku em karibin karekî bikin, karê me jî serkeftî derbas bibe. Temam hebîbatî. Em ê niha dest bi solfêcê bikin. Em ê tebeqatê xwe yê dengî tenê nas bikin. Tenê mesela em karin em zanibin dengê me ji çi elametê digihê heta çi elametê. Temam. Em ê dest pê bikin ji do. Em ê doa qerar bibin heta em bigihên doa cewab û em ê mezîn hê dengê me dikişînê lê nakişînê. Temam. Weke me gotî em ê em ê elameta rond bibin. Rond jî çar çepik e, giroverek e. Ew çar çepika tê hesêbê di xwendina notayê de. Temam. Hebîbatî em ê dest pê bikin, qerar weke min li min vegerînin. Do. Rê. Mî. Fa. Sol. La. Si. Do. Re. Mi. Fa. So vije ez nema karim sol bikişînim. Tamam dengê me menatu me karî em ji do qerar bisînîne heta em bigihine fa cewab. Tamam me go do do re mi fa sol la si do. Kam bi hev re bêjin. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Careke dî. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Yaxî wallah mielmin zarokê me ne. Tamam hevalno saeta we xweş em ê karibin vêca hindikekî behsa amûrê xwe bikin û ser stran gotina xwe jî bisekinin. Me hemûa gotinê stranan ezber kirine. Ka aya we dengê we hindik e? Ka nûka we stranê xwe ezber kirine? We baş ezber kirine? Tamam. Me ritmê xwe ezber kiriye hevalno? Kam karin dengê ritmê bibîzin işte? Dihêlîn dê? Hema kîjan bê? Bravo, bravo, her bijî ji we re. Heval û me berê behsa dimê kiribû, me behsa tekê kiribû. Dim û teka me gava rast bê. Mero karibê sererast lê bidê ji ber hevalê mero bimînin bi yek hêzê bi yek qewetê ne. Ka em ê niha bi tembûrê re jî alîkar bin bi hevdû re. Yek, do, sê, Çar. Çepkê we. Bes, bravo, bravo, saeta we xweş. Bes, bravo, saeta we xweş ki ev rast ke hebîbî vê. Zarokên xweşik strana we we straneke gelekî xweş we gotiye hûn dibêjin em ji çanda xwe hez dikin. Hezkirina mero çiqas çanda mero re hebê hewqa mero bi hêz dibê. Hewqa mero karê piştgiriya welatê xwe bike. Bi çi? Bi çanda xwe. Hewqa mero karê. Hij mirovahiyê tevî bike. Ji ber ku tu herê tê pirsa miletekî bike tê ewilî tê pirsa çanda wî miletî bike. Tê bêje ev milete henê çanda wî çiqa zengîn e, çiqa çanda wî pêşketiye, çiqa zanistên vê çandê hene, hewqasî bi çavê mezin mero dinerin. Gor çanda mero. Bêje em hêvîdar in ku em karibin di vê festîvalê de em karekî bikin û karê me serkeftî bê ji ber ku Dêrka Hemko girêdayî herêma Bota ye. Çiyayê Cûdî jê ve tê xuyan. Divê em hemû weke çi bin? Weke çiyayê Cûdî bin. Weke çi bin? Çiyayê Cûdî. Her bijî ji were, her bijî hevalno. Diyala hevalno. Yek, do, sê, çar. Lodîko, leme leme lodîko. Dîza. Tamam. Hevre! Lodîko, leme leme lodîko, leme leme lodîko, leme leme lodîko. Dîza. Lodîko, leme leme lodîko, leme leme lodîko, leme leme lodîko, leme leme. Çepek! Dik Feride! Dik Feri, serkeleme, dik Feri, serkeleme, dik Feri, serkeleme, dik Feri, serkeleme. Çepek! Xencerê! Xencerê lê xistine, xencerê lê xistine. Lodîko, lodîko. Lodîko, leme, leme, lodîko, leme, leme, lodîko, leme, leme, lodîko, leme, leme. Çapkê ve çapk. De goş bîne. Goş bîne, bikeftekin goş bîne, bikeftekin goş bîne, bikeftekin goş bîne, bikeftekin. Yê ji ber ma. Yê ji ber ma qawir mekin yê ji ber ma qawir mekin yê ji ber ma qawir mekin yê ji ber ma qawir mekin. Çepek çepek nesekinin. Kenin. Woo! Van xelkê gundê mekin van xelkê Gundî mekin van xelkê Gundî mekin van Lodîko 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 leme leme Lodîko Lodîko Leme leme Lodîko Leme leme Lodîko Leme leme Lodîko Leme leme Lodîko Saeta xweş. Çepkekî xwe lê. Navê min Hêzir Hisên Şawîş e, ez ji bajarê Dêrikê me. Wek zarhunera havînê a li bajarê Dêrikê me fêrî ritim ritim û muzîk û me fêrî amûran dikin. Em pê gerek gerekî kêfxweş in. Navê min Êva Hesen e, ez ji bajarê Dêrikê me. Ez di beşê muzîkê de me. Di beşê muzîkê de em fêrî stran û amûran û ritmê dibin. Xebatê zarhunera havînê kêfxweşiyeke mezin di dilê me de çêdikin. Ez jî wek mamostê wan, mamoste Şivan Cezîrî, mamostê zarokan em heziriya konsertekî gelekî mezin dikin li ser asta Rojava giştî. Hêviya me ew e ku em karibin wê keyfê, wê şahiyê bêxin dilê zaroka de jî û malbatên zaroka de jî û hêviya me ew e ku zarokên Rojava giştî. Karibin tevlî van proja bibin. Bi rastî ev projên henê gelekî gelekî giring in bi taybet ji zarokan re. Ji ber wê yekê zarûngeha havînê hatiye çêkirin sê mehan wê perwerdê bibin. Bi dawîkirina van sê mehan em ê herin konsertê hazir bibin û hêviya me ew e ku ev konserta henê em tişteke xweş pêşindarî zarokên vî welatî bikin, em bihêlin ev zarokên henê ji va zarokan fêrî çanda xwe bibin û ji çanda xwe hez bikin û xwe li çanda xwe xwedan bibînin. Bi rastî jî ez bawer nakim dibê roja lehdê û çarşembê me kirine di rojên perwerdê. Ez dibê çarşembe li hêviya lehdê me. Dixwazim tevlî zarokên xweşik bibim ji ber ku ez bîriya we dikim. Jiyana herî xweş di jiyanê de jiyana zaroktiyê ye û hêviya me ew e zarokên Rojavayê bi taybet û zarokên cîhanê hemî xêr û xweşî bin û serkeftî bin înşallah. Weke mamosteyê muzîkê em wara hazir im, em wan fêrî amûra dikin. Amûra defê em wan fêr dikin, erbanê em wan fêr dikin, kajoyê em wan fêr dikin. Xişxaş hene, tembûr in. Dema pêş de em ê hesabê kemanê bikin, em ê hesabê ûdê bikin. Em ê bihêlin ke zarokên me bi xwe bi xwe projeyê xwe bi rê ve bibin. Tenê mamoste karibên li ser wan bisekinê, ji wan re stranekî amade bike, ji wan re karekî wisa bike. Lê hêviya me ew e ku zarokên me bi xwe bi xwe karibin xwe bi rê ve bibin û înşallah em ê bên bigihine wê astê jî û bi xwe bi xwe xwe bi rê ve bibin. Roj baş. Roj baş mamoste. Hûn çawa ne baş in? Em baş in. Tu çawa yî? Ez baş im. Hûn baş bin hema em hemû baş in. Yala rûnin. We defterê xwe cehez kirin, qelemê xwe jî û telwînê xwe jî ne. Tê bîra we dersê dî me çi birin? Elwan me birin. Me got elwanê esasî çi ne? Sê elwanê esasî ne ew çi ne? Eywa. Mesela elwanê te nînin ne we? Tu dixwazî ji we elwana hinek elwana derxî. Tu çi lewnî lewnî bikê nêv hev de? Ka bêjin kî zanê? Ka bêje? Zer û çi? Zer û Zer? Zer û zer zer û sor. Sah, zer û sor. Em ê niha em ê tecrîbê çêkin ne? Ev telwên zer e. Ne zer e? Em ê sor bikin nêv de. Em ê telwîna sor bikin tê de. Çi lewn çêbû? Eywa, ev e lewnek ji me re zêde bû. Çi lewn zêde bû? Pirtuqalî. Em ê niha zer bikin nêv çi de? Telwîna zer. Eywa, zer em ê bikin nêv şîn de. Ev telwîna zer e ne? Em ê zer çêbikin. Em ê şîn jî bînin. Ka telwîna şîn? Ev zer e ne? Na hûn jî hûn ê cem xwe hûn ê welê çê bikin tecrîbe. Em ê ewl ser lûhê çêkin piştre hûn ê cem xwe çêkin. Em ê çi bikin nêv de? Şîn. Çi lewn ji mer derket? Kesk derket ne? Kesk derket. Niha vê em ê çi lewnî lewnî bikin nêv hevdû de kî zanê? Şîn û sor. Şîn û sor. Ku serê qelemê bişkê em ê çi bikin? Eywa ka bira bike. Em ê telwîna şîn ne û sor bikin nêv hevdû de wê lewnekî dî ji ber derkevê. Ka? Te bira kir? Eywa, eva bira kir. Em ê telwîna şîn çêkin ne? Niha em ewl ser lûhê çikim şew hûnê cem xwe çêkin. Me şîn çêkir. Em ê çi bikin nêv de? Sor. Kî zanê çi lewn çêbû? Xe. Eywa bi lefzê çi yanî xemrî çêbûne. Çend lewn ji me re zêde bûn? Çi lewn in? Pirtoq. Kes xemrî. Ev ji sê lewna me kir şeş lewna. Ji her şeş lewna em dikarin. Sê lewnê dî jî derxin ne. Ev çi lewnê dî ne? Em zer bikin nêv sor de ev ev her sê elwan ev elwanê esasî ne ne esasî. Yê dî elwanê sanewî ne ne. Em ê elwanî dî. Em ê zer ne ev zer e. Niha dersa îro welê ye. Em ê zer. Bikin nêva sor de. Çi lewn derkete? Sor nêzîkî zer. Sor nêzîkî zer. Yani sor û zer bû muxtalit. We zanî? Sor û zer bû muxtalit. Erê me li vir çêkir ev elwan pirtoqalî û kesk û bi nefzicî xemrî ji mer derketin vica em ê bûn şeş lewn. Şeş lewna vica em ê hinek lewnî dî derxin. Ev her sê lewnê zêde ji me re em ê her sê ka jî bikin nêv de ka her sê lewnê zêde. Navê min Sebatîn Elî ye. Ji Dêrikê me, beşa wêne de me. Perwerdeya me roja duşem û sêşemê hejmara me gelek e. Ez dixwazim di pêş de dirsim te pêşketî be. Ez mamosta Leyla me, Leyla Ebdulkerîm Seyfedîn im. Ez ez ya wê neme. Ev 26 heft sal e ez didim tilaba û tilab hene merahil in. Merahil hene nizan tiştkî û merahil hene biçikî baş in û hê çêtir in. Vêca ew tilab hemû gelek tilab çêbûne. Hemû tilab ji kiçik heta mezin ji emrê we sê salî heta heşt salî, neh salî, deh salî jî hene. Vêca her yek her yek hinek tişta zanê. Vêca hemû bi hev dû re tên. Em mecbûr in em resim em ez resmê dibelişim bîdayeta wê. Ewil jî talib elmê xutût a. Ji wan xutûta meselen dikarê risma derxê. Xetê xwe her rast, muteeric, helezûnî ji wan xutûta mo dikê xetê şikestî ne. Piştî elmê xutûta em tilaba dielmînin erqama ji yekê heta meselen sedê Bi elmê erqama wa erqama bikê resim. Û piştre vê em herfa dibêjin em herfê erebî, kurdî, îngilîzî dên wa wa herfa yeko yeko mesela em merahila wa herfa dikin wêne dikin resim. Ji wa herfa dielmin herfê erebî, îngilîzî jî û erebî jî. Û piştre vê em ê tilaba bi elmên tesamîma. Mesela cisim çawa birismînin, mesela tola xwe bibin, wê tolî bikin heşt qisim. Her qismek şiklek e. Rais, sadr, batn, mafasila bihedidînin, biherikînin, cisim sawî, cisim mayil û piştî xilasin elimîn vêca em ê wa cisma em ê hemû bilebisînin. Dilebisîn mesela tenûrat, enwaê cepûna, enwaê fesatîna, çakît, blûze çi tiştî heyî. Û piştre em dielimîn qundira, bota. û piştre vêca mesela piştî piştî cisim lebisandin vêca ew ê her vêca wê tişta birismînin ciya xwe ansa xwe birayê xwe xweyê xwe wê hemû tişta birismînin di her tilabek hiş tiştekî dike wê hene xirada da birismînin hinek tilab hene xeyalê we hene ji ber xwe dirismînin hinek hene mesela xeyalê we kêm in divê mû tişta deynê ber we piştî me danî ber we Mesela elimîn ev ket xeyala we de hafiz kin hin ku dê bi rismê diresmîn. Tlabekî me elimî bû mesela dikan rismen de qiratê de em çûn meşîn got ansê wê hat dikane wê xidra me hemû rismandine. Welê de elimin xeyala wa çê dibê. Hinek tlab hiş hiş tişta dikin. Hinek hiş xizana xwe dikin, xizana xwe dirismînin. Hinek hiş mesela mesela tebxata dikin. Hineka digot ez hiş lefa mesela ha şawirma dikim çû lefa şawirma diresman. Hineka digot em hiş hilwiyata dikin. Her talibek hiş tiştkî dike. Bi hinek tlab hiş heywanat dike. Em enwayê heywanat hemû didin wan. Em nebatat, em zexarifat didin wan. Zexrefê nebatî, hendesî, heywanî heye. Eşkalê heywanê çi heywanê heyî tlab divê divê bizanbê. Piştî elmê hemû heywanata wî nûka weqe heywanata bike hedîqek. Piştî elmî piştî elmî mesela zexarifa hemû zexrefê nebatî eşkalê wa hene. Ne bes yê me zexarifê îslamî hene, mesela hendesî hene, tijî ne. Heta heta zexarifê kîtabî hene. Heta kîtabet mesela luxeta kurdî, erebî, îngilîzî miho dikarî an ferensî bê miho dikarî bikê zexrefe. Zexarif tijî ne. Piştî tlab elmî wa jî wê wa jî hemû bikê lewhe. Careke din. Sê, do, yek. Şaş. Hûn gorî destê xwe çin, gorî destê me herin. Mana destê me şaş e. Tamam? Yek, do, sê. Dîsa hûn şaş dikin. Neyse Red Bull wek ahengek jî, wek ahengek e. Dema meşin ve bimeşin. Ha? Yek, do, sê. Cihê xwe de. Em niha, niha vêca çi kir mala çû camiyê de bakira rovî ne? Rovî, rovî pîse pîse de. A pîs pîse hat yanî, yanî wilo piştî ku mala bakirê de, na ku hêdî, yanî mala camiyê de bakira rovî, rovî hate cem. Kî yê bêjî bakira rovî çi got? Mamoste Mawelê got. Şervan naxwaze bêjê. Mamoste, mamoste, mamoste. Name Zîna. Zîna hişyar bin. Te erê. Vî dengê bilind. Taze dixwîne ji pelkê dixwîne delî. Xêr e Seyda te bakê min bi vî dengî bilind. Te teşxew hişyar kirim. Ekîda te niha tişt nabixê skuran de. Tamam. Mala. Kî mala? Mala. Azadî, azadî, azadî. Na, tenha tu ca ku xem nakî. Belkî em mala bi cara azadî gotiye. Yanî ne ku malaya divê kurd bi, belkî. Yek, do, Sê, çar, pênc, şeş, heşt. Yek, do, sê, çar. Ez îro me pir baqil im, ez çûm cem pîrê. Ez mirov im, ne lawir im, lê lê day pîrê. Ez îro me pir baqil im, ez çûm cem pîrê. Ez mirov im, ne lawir im, lê lê day pîrê. Pir ji xewê hez dikim, naxwazim kara bikim. Pir ji xewê hez dikim, naxwazim kara bikim. Werin werin hevalno, karê min bikin, karê min bikin. Pîrê van cilwa îro ji hev du hez bikin. Xapan neke tembel nebe ji dil kar bikin. Pîrê van cilwa îro ji hev du hez bikin. Xapan neke tembel nebe ji dil kar bikin. Soz bide hevalê xwe ku tu bike karê xwe. Soz bide hevalê xwe ku tu bike karê xwe. Bi destê xwe bixwerîne min û pişta xwe, min û pişta xwe. Yalla meşhedê doyê. Yek, do, sê, çar. Of of! Ahir zarokê vê gundî Gamara gund giş didin hevdu ji qezan diavêjin ber derê mala min. Go pîrê bûka, go pîrê bûka. Pîrê, pîrê, gava kur veşartiye. Pekil vê ecêbê, rovî û diştexilê. Ez ne rovî me, ez ne rovî me. Ez mirov im, navê min Îbo e. Pekil vê ecêbê, rovî û dibêje navê min Îbo e. Ez ne rovî me, ez ne rovî me. Tu ne rovî, tu ne rovî. Bes divê em zanibin çîroka te çi ye. Ez mirov im, kêleka gundê we me, navê min Îbo e. Heke tu ji min bawer nekî, here ji gundiya te va bipirs. Heger ku tu rast mirov bî, çawa tu guherî û tu bûyî rovî? Ez jî nizanim. Rojek din roja dayika min çîroka gotibî, got pîr ebûke ke xatûnê kir bi beq, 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 beq. Ne dûr e ku ew pîr ebûka he hatibê min kiribû rovî. Na, na, ez ne bawer im ku çîrok rast bê. Çîrok giş derew û xeyal in. Tamam. Niha li vir, li vir kêmasî di kurd e, kêmasî heval no. Meselen dema îbo tê, dengî wî na kêm. Gerek dengê xwe baş bilind. Li vir pîrê jî rola yê baş bû. Rola pîrê baş bû bes ema pîrê erê hê bêhtir lo xitiyar bê. Ez ne bawer im çîrok hemû rast bin. Çîrok giş derew û zaçin, zaçin, zaçin e. Tamam? Vegerê. E, vî meşhedî vegerînin? Tamam. Çêbi dengê xwe jê bixtiya. E, yek, du, sê, çar. Oho zarokî vî gundî. Gemara gund gidin hevdu û ji qezan tavêjin ber derê malan. Kafire bûke! Kafire bûke! Pîrê, pîrê te xwe kur veşartiye. He kî vê ecêbê mirovî û diştexilê. Ez ne rovî me, ez ne rovî me. Ez mirov im, navê min Îbo e. He kî vê ecêbê rovî dibêje navê min Îbo e. Ez ne rovî me, ez ne rovî me. Tu ne rovî, tu ne rovî. Bes divê ez zanibim çîroka te rast çi ye. Ez mirov im, kêleka gundê we me, navê min Îbo e. Heke tu ji min bawer nekî, here ji gundiya te va bipirs. Heger ku tu rast mirov bî, çawa tu guherî û tu bûyî rovî? Ez jî nizanim. Rojekê şoja dayika min çîroka gotibî, got pîr Ebû keke xatûnê kiribî beq, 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 beq. Ne dûr e ku ew pîr Ebû kehe hatibê min kiribî rovî. Na, na, ne bawer im ku çîrok rast be. Çîrok giş derew û xeyal in. Çawa mirov diguhere û dibe rovî? Çawa mirov diguhere û dibe rovî? Çawa mirov diguhere? Ez ne rovî me, ez ne rovî me. Tu ne rovî, tu ne rovî. Min zibe em zanibin çîroka te ya rast çi ye? Çîrok? De baş e, baş e. Îro jî çîroka min guhdar bin zarokê hêja. Ez mirovim gundê xwe naskirî me, keyfa min ji xewê re, xwarinê re û lîstikê re tê. Ez ji kar û xebatê hez nakim. Rojeke şoja şeveqê. Teng, ronahî tafî. Tamam. Na ev her du meşhed me çêkirin. Hevan û kayê dî ji werin. Yê dî ji werin. Tamam. Kî? Tamam. Mişkenî. Niha ev meşhed jî me çêkirin. Em ê sibe birova ser meşhedî dî jî çêkin. Tamam. Em ê ji bî roja înê li girbawî ji bî şahiyê em hazir bin. Tamam mane wa berê ev şano biriye. Sibe em ê birova ser çikin ji ser şanoa nû jî kirin. Lîstika nû. Tamam min deng ji we rêkirin. Ez Evista Dara Muhammed im. Ez ji bajarê Dêrikê me. Weke ku em tim dibistana hunerê ya havînê em tim fêrî muzîk dibin, wêne û şano dibin. Her ku em fêrî wê dibin em pê kêfxweş dibin. Destpêkê navim Şîrîn e, ji bajarê Dêrikê me. Ez tim çandhûner jî ber xwe fêrî şano bikim. Zarhûnera havînê dest pê kiriye û ez dixwazim ez jî nav xwe de bim ji ber ez fêrî şano bibim. Ez bim şanogerekê mezin. Navê min Mecîd e, ez jî ji Dêrikê me. Rastî zanhûnera havînê dest pê kir. Min xwest ku ez tevlî şano bim, ez bim şanogerekî mezin. Ji bo ku ez miletê xwe jî kêfxweş bikim û ez zaroka jî kêfxweş bikim û pêşeroj jî de ez bim şanogerekî mezin. Simko Cudî endamê Şanoya Çiya her wiha rêvebirê yek ji Komîteya Rêveberiyê ya Xebatê Zarhunera Havînî. Niha ev xebatê zarhunera havînî me vê havînî li seranserî Bakur Rojhilatê Sûrî da destpêkirin. Di bin slogana em ê xwe fêrî xweşikbûn û zanistê bikin. Wek bersivdayînekî ji bî nama Rêber Apo yan jî peyama Rêber Apo ji bî zarokê Kurdistanê û tevahî cîhanê ku xwe fêrî xweşikbûn û zanistê bikin wek naverok tê de. Li ser vî esasî jî me ev xebat da destpêkirin bi armanca ku em karibin zarokên Bakur Rojhilatê Sûrî, zarokên Rojavayê Kurdistanî di aliyê hunerî de, di aliyê zanistî de asta wana bilind bikin. Her wiha bikaribin pêşeroja xwe di milê çand û wêjeya civaka Kurd dibe, gelê Kurd dibe, her wiha gelê Ereb dibe serwext bibin. Ev xebatê me li gelek ciha heye. Li kampa Newroz ji bî zarokên koçber yê Serê Kaniyê taybet. Her wiha bi beşê şano û wêne. Li bajarê Dêrikê bi beşê şano, wêne, muzîkê heye. Dîse li bajarê Rimêlan beşê şano, wêne û muzîk heye. Di heman demê de bajarê Tilkoçe beşê govend, şano, wêne, muzîk heye. Dîse li saziya Pargîn ya ku bi li ser keleporê kurdî kar dikin beş heye. Li wir jî govend û di milê teknîk û montaj û û aliyê fêrkirinê de di wî aliyê de giranî heye her wiha dengbêjî. Di heman demê de li bajarê Qamişlo li bajarê Qamişlo taybet ji bî zarokê Efrînê beşê wêne û şano heye. Dîse li gundê Girbawî beşê wêne û şano heye. Di heman demê de li bajarê Hesekê bi beşê wêne û şano çend grûp hene. Û li kantona Firatê, li Kobanê, Eyn Îsa, Sirînê jî ev xebat tê meşandin. Li wa li aliyê kantona Firatê jî beşê şano, wêne, muzîk, her wiha fliklor, govend heye. Di va xebata giştî de zêdeyî hezar zarokî xwe tê de bi cih girtine. Dîsa di heman demê de daxwaza me ew e wek encamnameyekî ji vê xebatê em di nehê meha Tebaxê de li bajarê Kobanê bi şahiyeke mezin bidin çêkirin. Encamên perwerdeyê vê xebatê. Dîsa li Cezîrê jî di sêzdehê Tebaxê de bi şahiyeke mezin Em vê xebatê bi encam bikin. Ev xebatê me ji yekê Hezêranê dest pê kir heta pazdehê Tebaxê wê biqedê. Duh du meh û nîvan wê zarok perwerdê bibînin. Hejmara zaroka ev hezar zarok perwerdê zêdetir jî yê ku di vî beşî de dibînin wê bikaribin ji bî pêşerojê derfetekî herî baş di warê çandî û hunerî de bibînin. Ekîbeke baş ji mamosteyan me di vê xebatê de bi cih kiriye. Zêdeyî mirov dikare bêje 20 mamosteyan di wê beşên cûr be cûr de yên hunerî dersa didin. Her wiha komîteyeke rêveberiyê ya vî xebatî jî ji çar kesan pêk tê vê xebatê dimeşênê ku ez jî yek ji wan kesê ku tê de cih digirim. Rastî jî kelecanekî mezin e em bikaribin nêzî 12 lîstikê şanoyê yê zaroka derxin pêş. Her wiha em bikaribin pêşengeheke bi 1984 wêneyî ji xeyalê zaroka bidin çêkirin. Em bikaribin konserteke muzîkê taybet li Dêrikê ji bî zaroka bidin çêkirin. Komên muzîkê profesyonal zarokatiyê de va xebata bibînin. Armancê giring in ji bî me. Eger em bixwazin civakek yan jî gelek hebûna xwe biparêzê û bikare wê hebûna xwe bikê xwebûn, bi nifşên bi nifşên destpêkê bi zarokan em dikarin bigihên vê armancê. Çima ne? Ji ber ku wek çawa Rêbertî dibêje azadî ji zarokatî dest pê dike û li wir diqedê. Bi rastî jî Azadiya civakekî, azadiya kesayetekî, avakirina kesayetekî zarokatiya î dest pê kê. Dema ku em bixwazin li ser hîmên hîmê çand û û nasname û wêje û hunera wîna. Bidin avakirin wê zarokê wê karibê ji bî pêşeroja xwe û heman demê de pêşeroja civaka xwe derfetekî pir baş bidê avakirin. Kedeke mezin jî tê dayîn. Bi taybet di nav vê xebatê me de jî wek ewk jî komên taybet yê malbatê şehîda hene. Di aliyê wêne de, di aliyê şano de taybet bajarê Rimêlan ew yek pêş ketiye. Ew jî derfetekî cuda ye, lêhûrbûnekî cuda ye ji bî me. Em bi hêviya ku em ji nameya yan jî ji peyama Rêber Apo ya ji bî zarokên Kurdistanê re bibin bersiv vê havînê û havîna werê, havîna werê em bikaribin di asta akademîk de, di asta peymangehê de va xebatê bidin meşandin. Bi navê Rêveberiya Xebata Zarhunera Havînê Me dest vî kar û xebatê kiriye ji bo zarokan wek bajarê Dêrkê. Me xwest di vî nifşê nû de em em hîn bêhtir di nav kar û xebatê çandê de naskirineke wa çêbê bi xebateke dirist were kirin. Ji xwe ev xebata hê jî bi navê Bi şanoa çiya dev çand hatiye avakirin û em bi dest vî vê xebatê dikin. Nav vê xebatê de grûpê wênesazî heye, grûpê muzîkê heye, ê şano hene. Di van grûpa de jî zarokê me tên tevlî dibin. Bi şiklekî xweş tê dayîn. Mamoste hene ku wêneya ku didine va zarokan û em vê kar û xebatê em bi serkeftî em derbas dikin.